Îro heştemîn sal li ser tîrorkirina serkirdeyê Pêşmerge, serkirde Nisredîn Bavê Elaq. Ji ber Nisredîn şehîdê gotina rastî ye, şehîdê mêranî ye, şehîdê pêşmerge bî. Ji ber li xaka Kurdistana Sûrî ji demê tevlî rêzê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bî heta roja şehîdbûna wî wekû lehengekî pêşmerge li gund û gund, Li bajar û bajar li Kurdistana Sûrî kar û xebat ber doza miletê Kurd li Kurdistana Sûrî kir. Tîrorkirin û şehîd bî ji ber li ser rêbaza Berzanî bî. Bavê Ela te'dayî kesî nekiriye. Bavê Ela daîmen xizmeta miletê Kurd kir. Xizmeta her kesî Kurd li Kurdistana Sûrî kir. Gelek cara arişê mutleqê heger netewa netewa de çî bî, çi Kurd biyan, çi Ereb biyan, çi Xiristiyan biyan, bavê Ela yek ji wa bî yê hiştin ew mişkele çareser bibe, hulûl jê re were dîtin.